144 nûner di civîna opozisyona Sûrî de ya ku biryar e li Riyada paytexta Siûdiyê ji hemû alî û grûp û platforman beşdar in, ew jî bi mebesta pêkanîna şandeke yekbûyî ji bo beşdariyê di danûstandinên Cinêvê de di bin serpereştiya Netewên Yekgirtî de bikin. Biryar e hevdîtinek yekbûyî ji grûp û platformên cuda yên opozisyona Sûriyê ew jî di 22 ê heyva yazdan de ta 24 ê heman heyvê her li Riyada paytexta Siûdiyê. Li gor agahiyên ku hatine bidestxistin ku hejmara 22 nûneran ji Hevpeymaniya Neştîmanî ya Opozisyona Sûriye û Hêzên Şoreşger yên Sûrî hatiye destnîşankirin, serbarî 21 nûnerên grûpên opozisyona çekdar û 14 nûnerên Komîta Hevrêziyê û 70 serbixwe û 10 nûnerên Platforma Qahîra û 7 nûnerên Platforma Moskoyê ya opozisyonê ku bi awayekî giştî wê hejmara giştî ya nûneran yên hemû aliyên opozisyonê 144 kes bin tevî bê aliyan. Her wiha wê komîteke amadekar li Riyadê bicive, ew jî dê dema 19 ta 20 heyva em tê de ne ji bo danîna plan û xişteya karûbarên kongir. Komîta Bilind ya danûstandinan her wiha ji aliyê xwe de eşkere kiribû ku di heyva borî de ew amade ne ji firehkirina nûneratiya opozisyonê di danûstandinên Cinêvê de yên taybet bi Sûriyê û taybet ji opozisyona hundir û jinan. Hêjayê gotinê ye ku vexwendinên amadebûnê ji Kongrê Riyadê bi vî awayî hatine şandin. Hevpeymanî 22 nûner, grûpên çekdar 21 kursî, Desteya Hevrêzkar 14 kursî, Serbixwe 70 kursî, Platforma Qahîra 10 kursî, Platforma Moskoyê 7 kursî. Tê zanîn ku şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stefan de Mistura beriya niha eşkere kiribû ku gera heştan ji danûstandinên Cinêvê wê di 28 ê vê heyvê de bê lidarxistin. Şêrîn Kîlo Ark.